Milletê Îbrahîm yanî dînê Îbrahîm, Îbrahîmê pûtşikîn ku pût şikandin. Îbrahîmê ku ji qewmê xwe re gotibû ez ê ji we bêrî ma. Ji we û ji wayê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re îbadet bi kurdî ya. Gelê temaşevanan bi zimanê kurdî ya. Bêguman Îbrahîm bi serê xwe yek ummetek bû. Dema me bi yek. Kîtabeke dî dîsa bi kurdî. Dibê La îlaha îllallah Muhammedur Resûlullah. Ew jî mana La îlahe îllallah dibêjê bi zimanê kurdî. Fêhmû gelê temaşevana. Ha kîtabeke dî jî bi kurdî. Dibê çi? Birayê min werin îslamê.